Silav û rêz ji temaşevanên qenala Mamoste Elî Kolo. Ez Salih Îsa me ji bajarê Kobanî bi we re me. Em ê îro tev bi hev re li ser gundekî ji gundên bajarê Kobanî biaxivin. Navê wî gundî gundê Piling. Gundê Piling derdora 35 kîlometer li başûra javayê bajarê Kobanî dikeve. Gundekî biçûk e, gundekî coxrafiya xwe di korpekê de ye. Derdora xwe gişkî qoçên bilind û orta ne. Navê gund ji navê heywanê piling hatiye. Pir çîrok ser navê wî hene lê tevî we tev çîrok te hev di gişkî dibêjin cihê ku piling lê dijîn. Wekî ku em me gotî gund di kortekê de bû. Berî ku gund ava bibe û korta kes nikanbû şayîkî cihê heywanatî hov bûn. Ji wan jî belkî piling bûn, şêr bûn, gur bûn, eftar bûn. Navê gund ser navê piling çêbû. Ji bo wê jî desthilata Be'es wexta ku navê gunda wergerandin erebî navê gund kirin Fehed ew El Fehediyê. Gundê Piling gundekî avî ye. Çandiniya pemû, garis, kuncî dikirin. Niha kêm bûye bê çandiniya genim û cew, kemûn û nîsk. Jeografiya xwe ji hêla bakur de gundê Hungiş derdora du kîlometr jê dûr e lê her du gund ji hev ve xuya nakin ji ber ku di orta gund de quç wekî me gotî hene. Ji hêla rojhilata gundê Şemê Jîr û Şema Jor nêzîkî du kîlom û nîv jê dûr in. Ji hêla başûr gundê Dadelê nêzîkî sê kîlometr dûr e û gundê Qinê di du nîv kîlometr jê dûr e. Lê li hêla rojava gundê Êlecaxê nêzîkî yek û nîv kîlometr jê dûr e. Di orta gundê Êlecaxê û gundê Piling de geliyakê ye û gelî heta demeke nêzik kaniya gundê Êlecaxê jê diherikî. Lê nêzikî 35 sala û vir de ew kêmtir nêzikî si salî kaniya gundê Êlecaxê miçiqî û za bû. Diroka gundê Piling gundekî nû ye, ne yî kevnar e, tiştekî kevnarî lê xuya nabe. Emrê xwe nêzîkî 150 salî û vir de ye. Niştecihê ku li gund dijîn derdora 45 malbatan e, tev meriyê hev din in, tev kurd in, bi zirava kurmancî diaxivin ji kal û bava de. Di gunda dibistanek çûk ta asta sisiya heye, şeşa heye. Lê mixabin kesê xwendevan xwedan şahidê bilind tê de tune ne. Gundê Piling di 2014 de ew jî yek wekî gundên Kobanê kete bin kontrola çeteyên terorîst. Wan çetana zirareke mezin da ser gund. Wêran kirin, xerab kirin. Lê dawî ewana çûn û gund rêzgar bû. Piranî ciwanên gund niha li Kurdistanê ne ya li Ewropa penaber in. Va bi kurtî li ser gundê Piling me ji we re axivî. Em hêvîdar in careke dîn ku em kanibin gundekî dî ji we re pêşkêş bikin. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas li guhdarîkirina.